Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temajvanên me yî hêja bi rûmet li her cih û deveran gulê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we Dengê Şehbayê dîsa mêvanên mala we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser lidarxistina çaremîn Kongra Partiya Yekîtiya Demokrat, PYD, ya Kantona Efrîn û Şehbayê a ku li Şehbayê hatiye lidarxistin rawestin. Gelo armanc ji lidarxistina çaremîn Kongra PYD'ê çi ye? Amadekariyên ji bo vê kongreyê hatine kirin bi çi şêwazî bûn? Delegeyên ku tevlî bûne ji ku derê tevlî bûn? Mêvan hebûn tine bûn? Di hundir kongreyê de asta nîqaşê di çi astê de bû? Mijarên sereke yên ku di kongreyê de hatine nîqaşkirin çi bûn? Biryarên sereke yên ku hatine girtin di vê kongreyê de çi şêwazî bûn? Her wiha di dawiya kongreyê de plansazî û projeya ku wan deynayî bi çi rengî bû? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî lidarxistina çaremîn Kongra Partiya Yekîtiya Demokrat, PYD, li Şehbayê, em ê îro di xeleka xwe de ji bernameya we ya Dengê Şehbayê nîqaş û guftûgo bikin û bi temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em ê mêvanê xwe we bidinasîn. Îro li gel me du mêvanên me yê hêja û qedirbilind hene. Mêvana me yê yekemîn birêz Hêvîn Reşîd, endama Meclîsa Partiya Yekîtiya Demokrat a Kantona Efrîn û Şehbayê birêz Hêvîn wîn bi xêr hatine. Her wiha em bi xêratina mêvanê xwe yê duyemîn birêz Welîd Dîngilî ew jî endamê Meclîsa Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokrat a Kantona Efrîn û Şehbayê birêz Welîd hûn jî bi xêr hatine. Spas dikim. Beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em li darxistina çaremîn Kongraya Partiya Yekîtiya Demokratîk hem li temaşvanên xwe yê hêja û ezîz hem jî li mîvanên xwe yê hêja û qedirbilind pîroz dikin. Em ê diyaloga xwe ji gel Birêz Welîd de dest pê bikin. Birêz Welîd niha rewşa ku herêm tevahî tê re derbas dibe rewşekî yanê tedî gelekî tevlihev e. Taybet di Rojhilata Navîn de û her wiha taybet di Sûriyê û Bakur Rojhilatê Sûriyê de rewşekî wek dibê berxwedanê heye. Rewşekî ku ji bo her istiqrar çêbibe rewşek heye, şoreşek tê de heye. Di hundir vê rewşê de lidarxistina çaremîn kongreya partiya we PYD ya Kantona Efrîn û Şehbayê bi taybet li Şehbayê rewşekî aloz heye, rewşekî ku tevayî herêm dorpêçkirî ye. Lidarxistina kongreyê di vê rewşê de çi wataya we heye, çi girîngiya wê heye, her wiha armanca we ji lidarxistina çaremîn ya partiya we çi ye? Kerem kir. Di serî de min spas dikin Qenala Rojava TV Ge îro ev derfeta ji me re vekir, em kanibin behsa kongrê bikin. Em kanibin çima di vê demê de kongre hat lidarxistin, ji bo yek em bi temaşevanan re parve bikin. Helbet serkeftinekî herî mezin bû Di vê demê de em kongrekî wisa li dar xînin. Ev berdewamiya kongrê di Efrînê ne. Kongra sêyemîn me li Efrînê li dar xist. Lê ema pênc sal ket sala şeşê em li cografiyeta Şehba jiyan dikin. Hin car cara derfet tine bû ji bo aloziya, ji bo hîsarê. Ji bo nehazirkirina. Me ji kongrekê re ji bo wê me kongre li dar nexist. Lê ema partiya me dî pêwîst e em xwe tenzîm bikin, em xwe tetwîr bikin, pêşxistinê di nav hundirî xwe de çêkin. Yanê vê kongrê ferz ser me kir. Yanê qeraratê di partî, qeraratê kongrê nihê yek ji wê qeraratina kongrê. A ku 2022 diya hatiye lidarxistin. 2022 diya yek ji qerarat kongrê ino em kongrê muqataata çêkin. Şehba jî muqataa ke. Ji bo wê Me pir hozir tijî ro çêkirin gi heto me kongre li dor xist. Ema çi watayî dide di vê fetrê de? Belê. Li ser herêmê tehdîd hene. Li ser herêmê tehalufat di navberê dewletê di iqlîmî de hene. Di navberê meselen Tirkiye û Rûsye û Îran û Sûriye û îtîfaqiyatê di Estane hene. Welhasil Ev tehelûfatine demê çê dibin tehelûfatê di ê di kesê di şikîne, kesê di feşilîne di karê di xwe de vê çend salê dawî de. Ev karê xwe dikin û partiya me jî karê xwe dike, miletê me jî karê xwe dike. Ew karê xwe dikin ji bo yî aloziya çê bikin, em jî karê xwe dikin ji bo yî em civaka xwe tenzîm bikin. Belê, rêxistin bikin. Erê, şîara me yî kongre jî helbet rêxistinkirin û parastin esasa girtina civakekî siyasî, demokratîk û azad e. Di bin vê şîarê de, di bin vê durişmê de. Yanî slogana we rêxistinbûn û parastin bingeha avakirina civaka siyasî, demokratîk û azad e. Azad e, erê. Helbet yani ev şiara ne ji feraxekî hatî. Miletekî nehatî rêxistinkirin miletekî bi ser nakeve. Miletekî xwe neparêze miletekî dikeve devê gura. Ji ber wê heta tu vê civakê ava bike civakekî siyasî û demokratîk û ber azadiyê bimeşe dibe hevmileto were rêxistinkirin. Ê heta were rêxistinkirin jî çi gerekê xwe ye? Kongere gerekê xwe ne, konferansat gerekê xwe ne, civînit berfere gerekê xwe ne. Fe ji ber wê di hindirî cixrafiyetê em tê de diherikin, em di ortê heqlikî elgama de diherikin. Ruxmî vê Ruxmî vê zehmetiyê, ruxmî hîsarê, ruxmî ev yanê deqe bi deqe tehdîd li ser me tên, em jî miletê xwe tenzîm dikin, ev mileto jî hazir e ji bo yî rêxistinkirinê, ji bo yî perwerdekirinê. Çimkî ey xeleti di te de diteqê. Ji ber wê ev kongre di vê wextê de pir û pir muhim bû. Ehemiyeta kongrê di ku de ye? Di ciyê herî zehmet de ku tu kanibe kongrê çêkê û û serkeftî derbas bikî. Ji xêrî me partî pir in bi dehe sala di ser kongrê di wan re derbas bîne û nikanin çêkin. Lê enak ava bikim micûz ber înşîqaqê herê ew wê teqeta bi wan re têne. Metirsî hene erê metirsî yanê meselen daîmen hesabê tehdîda dikin. Daîmen hesabê meselen ino bi ser nekevê dikin. Dibin egerî ki dewletek bi me re nebê çêkin em çêkin em ê bifeşilin. Yanê him piştgiriyê me nekin em çê nakin yanê. Ema partiya me Partiya Yekîtiya Demokrat bernamecê kongrê dixwe bicitînê û çi dibe min re bibe yanê. İşte ev kongra çaremîn yek ehemiyeta xwe ehed qerarat el mu'temer tasi' bû. Me bi cih anî. O didiye divê fetrê zemenî herî hesas û deqîq û mesîrî Dewleta Sûriye û Tirkiye li û Rûsya li hev dicivin û top dibin û belav dibin. Yanî alem tevlihev bûye di vê mentiqê de. Rixmî vê tehdîdetino kongra kîhana li dar ket û bi serkeftî jî derbas bû. Ev jî ehemiyetêkî pir mezin e. Dema miletê me diherike û tê kongrê û nîqaşatê xwe jî dike, hew jî ehemiyetêkî pir mezin e. Herikandina jinê, jin nîvî kongrê ci girtî ew jî ehemiyetêkî pirî mezin e. Ve ehemiyetê kongrê erê baweriye dide gel. Erê hevna giştik em dibên ev kongra di zeman û mekanê xwe de pir girîng bû û serkeftî ji derbas bû û ez jî li we jî pîroz dikim û li gelê me jî pîroz dikim û li gelê demokrat jî pîroz dikim vê kongrê. Belê, baş e. Em ê werin gel Birêz Hêvîn. Birêz Hêvîn niha Birêz Welîd jî qalê kirî li darxistina çaremîn kongreya partiya we li Şehbayê yek ji wek dibê pêkanîna biryarên nehemîn kongra Partiya Yekîtiya Demokrat a ku li 2022 de hatiye lidarxistin ya din jî li hemberî tehdîdatên û gefxwarinên ku li ser herêmê tên kirin li hemberî wê jî xwebrêxistinkirin, xweparastin bingeha avakirina civakekî demokrat, siyasî û azad ev jî bêguman slogana kongreya we bê. Niha ji bo wîn vê kongrê li dar bixînin di vê rewşê de we çi amadekarî kirin? We çawa delege tevlî kirin? Li ser çi bingehê delegeyên ku hatine lê hazir bûne, we çawa tevlî kirin, we çi esas girt, we ji çend meha de hazirtiyê vê kir? Yanî hazirtiyê we bi gelemperî bi çi şeklî bû? Em jî bi rastî spasiya qenata Rojava TV dikin. Ê ku hir û derfet dan me ge em di vê riya vê bernameyê de Yanî tiştê di hundir kongrê de hatiye nîqaşkirin û hatiye parvekirin em jî bi temaşevanên xwe yê hêja re em parve bikin. Sax be. Bi rastî bi riya vê bernameyê em jî kongreya çaremîn ê ku di bin dirûşmeya rêxistinbûn û parastin bingeha avakirina civaka siyasî, demokratîk û azad e. Yanî helbet demê ku tu vê yanî şîarê tu demê ku tu têkevê kûraniyê wê merê baş bizanibê çima yanî ev dirûşmeyê ku vê kongreyê hatiye lidarxistin. Belkî gelekî tişt heval Welîd jî hanî ser ziman. Belkî bi rastî pir cara jî min wek kesayet gotiye partiya PYD partiyekî nemûne ye di nav partiyên me yê kurdî ê ku di Sûrê de yanê dîroka wan dîrokekî kevnar e ji 1957 dan heta vê kêliyê em jiyan dikin. Yanî pir zêde girîngî nadin kongreya bidin lidarxistin, ew konferansa bidin çêkirin ji ber ku ew hişmendiya wan yanî yanî metirsîn pir tişt hene parçebûn di hundir wan de çêbibe îşte hinekî zihniyeta destledar îşte rêvebera wê heta salekî demekî dirêj here lê ema PYD ne wisa ye. Bi rastî PYD ji 2003 dan dema ku hatî damezrandin heta niha em 2024 in. Her du sala biryara xwe kongreya xwe li dar xîne. Lê di hundir her kongreyekê de jî çi pîlanname, çi nîqaş, çi nirîn, çi pişniyar ku di hundir wê kongreyê de hatine, çi kêmkasiyên ku di hundir wê demê de hatiye çêkirin, hatiye avakirin di kar û xebatên partî de, di hundir kongreyê de ew wek em bêjin sûd jê hatiye girtin û ji dibe tecrîbak. Yanî ji wê kêmasî û şaştî û rexne û rexnedayînên ku hene, dibe tecrîbak û li ser wê esasê gav tên avêtin, gav nî pêş de werin çêkirin. Kongra belkî heval Welîd jî behsê kir. Niha em piştî penoberî Şehbe bûn ji 2018 de em niha 2024 gerek ev yanî kongra me yê şeşê bo ê heftê bo ê herîmê ha. Ne ser rastê Bakur û Rojhilatê Sûrê. Lê rewşê ku em tê re derbas bînin rewşekî pir zehmet bû. Lê ne tê maneyê me wek PYD di Şehbe de me kongrê xwe li dar nexist, ne tê maneyê ku me rêxistina xwe jî ava nekir. Ne tê maneyê ku me rêxistina xwe jî neda pêş yanî pêşxistin. Lê rojane em di nav kar û xebatê de bîn. Kar xebatekî pir mezin û em kanin bêjin hat çêkirin. Lê berî kongrê me yê çoremîn werin li dar xistin, zatin yanî em ji qaîdê de dest pê dikin. Piştre heta em digihînin kongreyê. Belde belde ew şane şane komcivînên xwe tê çêkirin. Di hundir wê komcivînê belda de hilbijartin tê çêkirin. Hevserok derdikevin, ê komîteyê perwerdeyê, berdevka jin, berdevka ciwana demê ku tê derxistin ew wek şeklekî mubaşer dibin delegê kongreyê. Dibin delegê. Ew kesê ku nû tên hilbijartin. Erê ê tên hilbijartin, ê ku derketine ewna dibin delegê kongreyê. Belê. Ser vê esê me heft civînên berfereh di herîmê de dan çêkirin û her herîmekê de jî pênc kes, şeş kes rêveberê wan derketin. Em karin bêjin îşte îdara beldê hat derxistin. Zaten li kêlekê wê dûra me meselen komcivînên jin jî hatin çêkirin. Kongreya jin a duyemîn li vir li Şehba hew jî hat çêkirin. Ê ciwana jî hat çêkirin. Ji ber ku em PYD ne tenê di karê giştî de kar xebat dikin. Rêxistinên ciwana jî heye, rêxistina jin jî heye. Her kesî civînê xwe yî berfereh û kongreyê xwe dan çêkirin. Ew jî tev kongra me yî giştî bî. Meclîsa jin, meclîsa ciwana û her wiha Meclîsa giştî. Û meclîsa giştî bi hev re kongreyê çaremîn hat darxistin. Li ser vê esê komcivîn demê ku bi dawî bîn delege jî hatin diyarkirin. Me jî wek meclîsê partî Gulviderê, rêveberên Gulviderê me kar di nav hev de parve kir. Gelek komîte hatin çêkirin. Komîteyê îşte lojîstîkê hat derxistin, komîteyê ku rapor binivîsînê karê ku du salan hatiye kirin, komîteyê ku vexwendina mîvana Ji bo kongrê komîteyê ku hazirkirina serdikê û ciyê ku kongre lê were çêkirin. Her wiha yanî em kanin bêjin gelek komîte hatin çêkirin. Helbet yanî karekî hevbeş hat çêkirin ku ev kongre bi rengekî serkeftî were avakirin. Li ser vê esê komîte hatin çêkirin tev jin û ciwan û hevalên me yê giştî. Bi vê rengî yanî kom xebatik hat meşandin ku heta me kanîbû ev kongreyê çaremîn hat lidarxistin. Her wiha kongreyê zatin. Ji çend heyva de we hazirtiyê wê kir? Yanî teqrîben em kanin bêjin yanî du mehe sê mehe hene hazirtîkî hat kirin û bi rastî jî yanî heta di encamê de jî em karin bên hazirtîkî baş jî hat kirin. Lê tu bixwazê nexwazê demê te kar û xebatek kir, liv tevgerek çêbî wê kêmaniyên biçûk helbet derkevin. Yanî pêwîst e hijmarekî hîn ji wê zêdetir ba. Me nexwest hijmar wano zêdetir mezin bê ji ber ku belde belde me çêkir. Belê hejmara ku tevlî bûne delegeyên ku tevlî bûne çiqas bû? Erê. Li kêlekî delego mesela nêzî 300 delege me tevlî kongrê kirin. Mîvanên me mesela ê di herîmê de mesela bên Wicehe El Eşaîr hebîn ê ol û Komîta Ol Dara hebîn, saziyên TEV-DEM'ê hebîn, rêxistinên jin hebîn, hemû pêkhatiyên di herîmê de jiyan dikin hatibîn dawetkirin, rêxistinên ciwana hatin dawetkirin, sazî û meclîsên me Rêveberê ku di nav destayê ew di nav Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de bi hemû beşên xwe û cureyên xwe çi meclîs dibe, komîn dibin, destaya dibin nav zagonsaz de û ê encûmana cîbicîker jî ev giştî hemû hatin dawetkirin û zaten tevlî kongrê bûn. Kongre bi vê rengî zaten di Ji partiyên din hebûn, partiyên ku li herêmê. Bibûrîn erê. Partiyên ku li Viderê ew jî hatin dawetkirin. Partiyê ê ku di bin sîwana MSD'ê de MSD jî hat dawetkirin. Te dî sîwana hemû partiya ye. Kêlekî wê Partiyê Sûriye El Musteqbel hebî, Partiyê El Wehdê tê naskirin bi yekîtî, Partiyê Konferans bî ew jî bi wê bi vê yanî peyvina tê naskirin, Partiyê Tehaluf hebîn ev hemû hatin dawetkirin. Erê. Belê. Birêz Hêvîn ji dervo jî mîvan hebîn ji dervo yê herêmê? Ji dervo na hevalên me ê di astê meclîsa partî de Bakur û Rojhilatê Sûriyê hebîn, komîta me yê eleqata û hevseroka partî Esya Ebdullah bi me re beşdar bû ji kêliyên destpêkê de hetanî bi dawîkirina li kongreyê bi me re beşdar bû ema zêde mîvan na. Yanî rewşa Şehbeyê zota em dizanin ber çavê rê tim hatî girtin û der. Dûrpêçkirî ye. Dûrpêçkirî ye erê rast e. Belê baş e. Em herin gel birêz Welîd. Birêz Welîd niha delegeyên ku tevlî vê kongreyê bûne 300 delege wek birêz Hêvîn jî qalê kirê we ji civînên ji şaneyan de û beldeye de heta we ji nû ve yanê hilbijartin çêkirin ev tevlîbûnê hatin vê kongreyê çaremîn. Di hundir kongreyê de mijarên sereke yên ku hatine nîqaşkirin li piranî di derbarê çi de bî, asta nîqaşa di çi astê de bî? Temam rast e. Ya din jî biborînin çend roja berxwe da kongraya we li ser asta herêma Şehba? Kongra me rojekê li ber xwe da. Erê. Belê. Helbet westî nîqaşê em ê taban rapor hatin xwendin yanê. Nîqaş li ser rapora tê kirin. Partîkî du sala kar û xebat kirî. Li ser esasê mekatiba kar xebat kirî. Meselen li ser esasê licana xebitiye. Lijnê tenzîmî heye. Lijnê perwerdê heye. Lijnê elaqat heye. Meclîsa jin heye, meclîsa ciwana heye, wek heval Hêvîn gotî, mekteba me yê erşîfê, mekteba me yê îlamê. Ev heşt mekatib me hene. Heşt lican me jî hene. Fe van her yekî rapora xwe qedimand, rapora du sala qedimand. Di vê du salina de çi kar kirine. Dema ev rapora tê xwendin, Di serî de rewşa siyasî, rewşa seroketiyê tê xwendin ji gel re. Piştî wê rewşa îdarî, îdara vê partiyê li vê derê çi xebatê dike. Wadayê van îdarî li ser hev heykeliya îdarî, feraxil îdarî heye tune ye. Ya din Çiqa civîn hatine çêkirin, çiqa perwerde hatine çêkirin, çiqa ziyarat hatine çêkirin, civînê di gel hatine çêkirin. Tamam. Ê ev raporna ser vê esasê hatin xwendin. Ê ji heqê delegaya vê raporê rexne bike. Nirîndina xwe ser vê raporê bide. Vê rapora were nîqaşkirin. Di erêkirina delega re derbas bibe yanê. Helbet demo meselen lijno tenzîmî rapora tenzîmî dixwîne, haqo civîn min çêkirine, haqo sa ziyaret min kirine, haqo tevlîbîn min çêkirine, delege jî radibin nîqaş dikin. Nîqaşat di derbarî vê de bîyanê. Erê çiqa te herikî nav gel? Çiqa te vê gelo tenzîm kirî? A ev esas e. Civakbûyîna ku we çêkiriye di kijan astê de ye? Erê, di çi til mustewayê te te asta tekoşînê gandî ku derê di nav gel de yanê. Di encama dawî dawî de yanê ge mero bibê miletek li vê derê ye bi sedhezara milet li vê derê tekoşîn dike û li ber xwe dide û ruxmî zirûfê di herî zehmetê re derbas dibe û qebîl jî kirî, îzen tesîra vê partiyê ye. Yanê civînê di vê partiyê di nav gel de çêkirine, perwerda vê partiyê di nav gel de meşandî. Helbet wezîfa her partiyekî tenzîmkirina gel e, perwerdekirina gel e. Zanekirina gel e. Erê, yanê gewirandina hişmendiya gel e. Demê tu jî derdorî xwe dinirê ino miletek li derdorî te heye yanê. Miletek li ber xwe dide li hember şerî teybet li ser te hatî ferzkirin. Û ev mileto li derdorî te îzen mane te asta tekoşînê te ci girtî. Yanê PYD tekoşîn dike. Ê felîzalek ev nîqaşatina di vê derbarê de hatin çêkirin. Mîsal meselen hevala Rodbî nîqaş dikir. Gerek ji vê zêdetir me tekoşîn bikiro. Em kêm mane di hin tişta de. Em di ziyaretê di gel de kêm mane. Em di rêxistinê hin gunda de kêm mane. Meşrûa me meşrûata meşrûa biratiya gelan e. Li cem me Tirkman hene, Ereb hene. Em di wê de kêm mane, me tenzîm nekirî, me xwe negundî wan. Rexne dihatin li ser raporê. Ev jî heqekî tebîî ye. Ya din ciwana zêdetir neherikîne nav gel. Ciwan. Ketine devê guran, devê şerê taybet, devê îstîxbaratê Tirk ev ciwanina zêdetir nehatine tenzîmkirin. Ya din di derbara rapora jin de yani ev hêvîn bê qusîr heqê we ye bê ew bike. Zaten em ê niha ji wê jî bipirsin. Erê. Ev jina hîn teerrudî enif dibe. Ev jina ber yani întiharê derê. Yani jina hev nîqaşina dikirin, ciwana ev nîqaşina dikirin, yani asta nîqaşa astinî bilind bîn. Tu vedihesî. Ino Yani tu dibînê ev mileto ber tenzîmê derê xwe tenzîm dike. Yani zanê çi nîqaş bike. Demê rexne ji hemin demekî gel zane bûye. Erê. Bêguman rexneyên avaker bin. Hegerî raporek netê rexnekirin ne rapor e. Raporê medeh ne rapor e yanê. Temam. Erê pesindayî nabe yanê. Divê di salina de te tekoşîn kirî canibê wê kêm mayî lazim e tu wê ava bikê. Tu pêşxistinê çêkê, tu asta tekoşînê bilind bikê. Ê ji bo wê jî asta nîqaşata ê delega yanê bi rastî wek kesayet, wek îdare em vehesîn. Yanê ast bilind bî. Di derbarî sîstemê de bî û PYD em kanin bibên di hundirî cografiyeta Şehba de ê hîn zêdetir xwe bi rêxistin kirin bide hesebî qeraratid me yanê em pêk bînin di pêşeroja me de hesebî bernamecî me dînoyî yanê ez baweriya min heye PYD govinî mezin li ser vê cografiyetê bajo û hema heya heya vê di soret di pîşê me de em ê pêşxistinekê çêbikin. Belê. Baş e. Em ê werin gel Birêz Hêvîn. Birêz Hêvîn em ê heman yanî pirsê ji we jî bipirsin lê bi taybet di asta jin de tevlîbûna jin di hundir kongreyê de bi çi rengî bî mijarên sereke yên ku di derbarê jin de hatibîn hatibûn nîqaşkirin di derbarê çi de bî çi hat nîqaşkirin yanî? Bi rastî dema ku mero dibe kongre Kongre bi xwe gavekî stratejîk e. Demê ku tu kongrekê didê çêkirin avakirin gavek e, stratejî tê çêkirin. Helbet armanc belkî gelek tişt jî heval behsê kir. Yanî armanca guldarxistina kongrê armancekî sereke heye ew jî guhartin û veguhartin e. Yanî em kanin bêjin çiqasa ku di kêmkasiyên tê re derbas bûye, di hundir kongrê de nîqaşên ku hatine çêkirin, ku rewş û zehmetiyên şert û mercên ku me tê de jiyan kiriye, çiqasa kêmasiyên me, şaştiyên me hebîn ev giştî hatin nîqaşkirin. Li ser vê esê yanî guhartin veguhartin ti govnê pêş de jî bavêjê. Ê demê ku ti kongra ti li dar nexînê Em konin bêjin yanî neherikandinekî fikrî jî dide çêkirin, neherikandinekî di milî zanist de jî tê avakirin. Lê demê ku bi rastî jî ana tu kongreyekê li dar dixînî û tu tu ana bi moralekî tu derbasî wê hazirtiyê wê kongreyê dibê, tu bi hestin û tevê dibê. Yanî bi rastî meriv konin bêjê hestinî yanî nexwezayî Di hundir kesayetê me re de tê çêkirin. Ji te tu pê dihesê tiştek di hundir te de tekoşîn dike wê ew tişta derkeve. Li ser vê esê jî tu dibînî demê kongre tê darxistin moralê me re tê rakirin. Ji te tu pê dihesê ino pêş piş kongrê wê gavin ji wê ji salê bihorîne pêşketîtir derkeve. Her wiha jin jî di nav de ne yanî dûrî vê sîstemê ye, dûrî vê rêxistinê ye, em bên dûrî şert û mercên ku herîm tê re derbas dibe. Lê di kongra giştî de em kanin bêjin pir zêde mijarên cûr be cûr ji bo jin û tecawizkirinê jin û şideta li ser jin hatiye çêkirin de o di kongra giştî de nehat zêdetir yanî wek ku tê xwestin. Ji ber ku kongra me yê jin di dew di dî 50 de me çêkir yanî hema tu kê bêjê di temenê mehekê de yanî di kongra me yê jin de gelek mijar hatin nîqaşkirin. Yanî me di wir de jî me rexnedayîna xwe da. Yanî ruxmî ev şeş sal em ketin sala heftê li li Şehbeyê mandina me li vir yanî ha qasa civîn. Haqasa perwerde, haqasa serdana ku ji hemû jinan re tê çêkirin, ji civakê re tê çêkirin. Lê mixabin li kêlekê tu dibînî demê ku tu bûyerekî bi êş dibîsê, tu pê dihesê, tu dibê ecebê me Yenê me baş kar nekiriye, karê me têrê nekiriye, eceb kêmaniya me dikudo, kêmasiya me dikudo. Yenê ev dibin xelekî ku nakokî di hundir hişmendiya me re de were çêkirin. Lê li kêlekî wê jî bi rastî em bêjin yanê sîstema di nav partiya PYD de sîstema yekemîn ku pêkanîna sîstema hevserok bî, modelekî nuh bî. Ji sîstema hevserok 2012 de derket û niha ême ew heval jî behsê kir komîte bin, meclîs şane bin, berdevk bin hemû sîstema hevserok in. Ji bo wê jî hejmarê ku tevê bîne nav kongrê me de hema hema em bên wek hev bîn. Li ser vê esê yanê nîvenîv bîn erê jin tev kongrê bîn. Pir mijarên me yê jin hebîn me di kongra xwe yê jin de nîqaş kir û me hewl da helbet me pîlansazîk di wir de jî me dîna. Di nav wê pîlansaziyê ku di kongra jin de helbet ew jî di hundir pîlanname û biryarên ku di hundir kongra me yê çaremîn de yanî ew jî di nav wana de be. Ê jin ê di nav giştî de jî were pêkanîn destkeftiyên şoreşa jin yanî em giştî jî berpirsiyar in û em xweser jî berpirsiyar in. Yanî em vê destkeftînê şoreşa jin, şoreşa yekemîn ku hiro jin pê rabûye Yanî em bên karê me hemû ye, erkê me hemû ye ku em konibin vê destkeftîna biparêzin û xwedî lê derkevin. Yanî gelek tişt jî hatin nîqaşkirin. Meselen em bêjin şerê taybet. Niha şerê taybet ne tenê ser jin tê meşandin, ne tenê ser ciwana tê meşandin. Niha em balê xwe didinê li ser giştî civakê tê meşandin û bandorkirina wê li ser civakê tê çêkirin. Ev jî bî xelekekî sereke di hundir kongra me de. Lê helbet yanî me jî wek PYD di derbarê ev kêmasî û şaştî û şerê taybet û tiştên din ku meselen ev naka madeyê hiş hişmendiyê ku taybet hişbir bibûrîn. Hinekî belkî têgehên me zêde Em lêborînê dixwazin, ev jî cihê mijarê rexnedayînê ye. Madeyê hişbir niha piranî tê belakirin, ev jî mero zanê bêjê ino bi siyasetekî bi siyasetekî bi zanebîn li ser civakê tê meşandin ku çi qasa kanibe ev rêxistina di nav civakê de bidê pirçqandin, bidê parçekirin, zanista di nav civakê de asimle bike, Zanista di nav civakê de zeîf bike. Yanî ev pîlanên em kanin bêjin dijmin li ser vê gelî li vir ê ku ev şeş sal bi dawî kir bi berxwedaniya di qonaqa duyemîn de yanî dixwaze ev tiştê nebaş, tiştê qirêj li ser civaka me, li ser jin, li ser ciwana bidê meşandin. Em ê jî hewl bidin wek partiya PYD Yanî hişyarbûna gelê xwe di vê milina de bidin çêkirin. Em Yanî hûn wek partî civakê ber bi hev tînin, civakê bi rêxistin dikin, ew jî dixwaze wê rêxistinê tune bike. Dijmin jî dixwaze wê tiştê em kombînê çêdikin, ew jî belokirinekê bide çêkirin. Wê panelên jî li ser vê mijarina pêşerojê werin çêkirin. Ge em kanibin vê nexweşînê ku dijmin berdane nav me, di nav me de dixwaze biçînê, em kanibin bi zanebîn, bi perwerde, bi paradigma Rêber Abdullah Ocalan ge em kanibin di nav civakê de bidin belakirin û li kêlekî wê jî em çiqasa xwe kanibin tê de kûr bikin û gel zane bibe. Niha biborîne niha di pêvajo belkî heval qederekê behsê kir pêvajo ku em tê re derbas dibin pêvajoyekî pir nazîk e, pir giran e, pir hesas e. Belkî piranî gelê me ew em jî meselen Girêdana me bi Rêber Apo re di milî cesedî de û milî atîfî de hatibû çêkirin. Rastî jî ez bêjim, demê ku tu dibê Rêber Apo em her kes kanibin em ê canê xwe jî feda bikin. Yanî heta vê kêliyê. Lê pêwîst e di vê pêvajoyê de ku hiqasa dijmin li ser vê geliyê dişoxile û kirine biryara xwe ku şerê sêyemîn a cîhanê wê qirkirina gelê Kurd were çêkirin. Li hemberî vê siyasetê û li hember vê pîlanê ku li ser me tê çêkirin pêwîst e em xwe Di fikr û felsefe û paradigma Rêber Apo de em xwe kûr bikin. Ku em kanibin tiştê ku dijmin li ser me didê şixulandin û em bibin bersivên ku hir û siyaseta ku dewlet û dijmin li ser me didê meşandin. Ji ber ku demê ku tu nezan bê û ne astê te yî zanebînê û siyaset siyasî bê, wê helbet dijmin çi bike, tê tê rehet rehet wê tiştî qebûl jî bike. Lê demê civakî zane bê, civakî birêxistin bê, helbet PYD jî yanî zêdetir rêxistinbûna xwe xwe li ser civakê ava dike, xwe li ser gel ava dike. Meselen piranî partî hene îşte dibên haqasa rewşenbîr di nav min de ne, doktor in, mendiz in, hurmetê me ji wan re em bi rêzdarî nêzîk wan kesayetna jî dibin. Lê me em li kêlekî wê jî em dibên em partîkî gelerî ne, partîkî rêxistinê û zanebînê di nav civakê de bide avakirin. Li kêlek wê jî em çiqo kar xebat dikin, ev şoreşa me 12 sal derbas kir û li kêlekê jî em tim rexnedayîna xwe didin, em dibên em kêm mane, gerek em gavna ji vê zêdetir û em xwe zêde em xwe bigihînin civakê ku wê civakê ku Rêber Apo ji me dixwaze û ew jina zane, ew ciwanê zane, ew ciwanê pêşketî, jinê pêşketî gor pêvejoyê ku niha em tê re derbas dibin, em layiqî vê merhelê bin û layiqî Biradigma Rêber Abdullah Ocalan bin. Belê baş e. Em herin gel Birêz Welîd. Birêz Welîd niha te dî we ji daxaftina xwe de got, Birêz Hêvîn jî got yanê bê guman demê yek kar û xebat dike, bê guman kêmasî jî derdikevin. We qala kêmasiyên ku di hundir du sala dubare derketine ji bo ji nû ve wîn wê kêmasîna derbas bikin, wek dibên pêşinyarên hebin li ser wê esasê pirsgirêkên ku heyî derbas bikin, tiştên nû afiran biafirînin jî. Yek jê pirsgirêkê ku baro derbas bûye we di hin gunda de rêxistbûna xwe çênekiribû. Taybet te dî we qalê kirî projeya biratiya gelan, yekîtiya gelan ya ku netewe demokratîk. Ev jî ya partiya PYD'ê ye. Yek jî wîn di wê milî de jî kêm mane. Mirov eger bixwaze bipirse yanê çima wîn di wê milî de kêm mane yanê kêmasiyê we çima di wê milî de derketine? Rast e ji xîrî wê jî kêmasiyê di me yanê derketin holê. Partiya herî vekirî ji miletê xwe re partiya PYD'ê ye. Tiştî em ve naşêrin yanê. Em di rexne û rexnedayînê de jî kêm mane. Yanê partiya herî li ser rexna bi pêş ketî, endamê vê partiyê xwe rexne bike li pîşa gelê xwe, li pîşa endamê xwe, kêmasîk di wê yolî de jî çêbîbû. Yanê me hew jî kir mijarek, mijara nîqaşê. Erê. Tiştê din hîn kêmasîk dijî derdiket. Em di hundirî îdara zetiyê demokratiyê de tenzîmkirina wê kêmasî di wir de jî heye. Yanê meşrûa meşrûa netewe demokratîk ge îdara zetiyê li ser wê tesîs bike xwe xwe bi rêxistinkirin bide di wê derê de jî kêmasî erê erê rast e. Ne tenê ino wele me di gundo de hin avakirin çênekirî û me xwe nekirî me xwe negondî mukewîn el erebî meselen. Hîn hev tiştê kêm dijî hebûn. Ji ber vê ev rêvebiriya me derxistî soza wê do. Em ê ser wê biherikin. Tef'îlkirinê bendî en neqd we neqd zatî. Xwe gondina meselen hemû civakî. Xwe tenzîmkirin di hundirî îdara zatî demokratiyê de. Pirsa te çima me va pêk nîno? Tiştê em tê de mabûn, kêm mabûn, me nikanî kadroyî hizbî partîzanî ava bikira. Em di wê ededê de kêm maniyanê. Erê, helbet ha qasa perwerde, qan derî ev milete were tenzîmkirin me nikanî partîzan ava bikirana. Yanê îbda' el kadir el hizbî, întac kadir el hizbî. Em di wê de kêm man, ji ber wê me nikanî xwe bi gunda giştika da. Ev jî kêmanîk e. Em di rêya ev qenala Rojava TV ez rexnedayîna xwe didim. Ne li hember delego, li hember gelê xwe giştî. Erê. Lazim em vekirî bin ji vê re. Û em hazir bin ji merhelê du re, ji merhelê gewirandinê re. Partiya herî xwe digewirê em in. Partiya herî hazir xwe bi pêş xînê xwe bigewire partiya PYD ye. Çimkî ne mensîb li cem me hene û ne bi mebalixid madî û îqtîsadî em difikirin. Tenê em bi çi difikirin? Ev mileto em ê çû tenzîm bikin. Em ê vî miletî çû xelas bikin ji devê siltê. Ji devê şerê taybet. Ji bo vê tiştê em tê de kêm mane lazim e acîl acîl meclîsa ciwana, meclîsa jin, meclîsa giştî em qeraratê di kongre pêk bînin. Hegerek em qeraratê di kongre pêk bînin û bi rehê rexne û rexnedayîn em ê bi ser kevin. Lê tiştekî heval Hêvîn pir balkêş got, Biradigma Rêber Apo. Tesqîf zetî di nav me de çîçkê zeîf bûye. Ew jî ew jî pirsgirêk e. Endamê vê partiyê endamê vê partiyê ji meclîsê de bigir ew ji şanayê de bigir û heya meclîsê kêm xwendin, kêm xwe tesqîfkirin. Yanê gerek ev endama eqel jî rûyê saetekê dudiyo bixwînê. Heta ku tu kanibe zihniyeta xwe bigewirê. Niha em ji bo gewirandina zihniyeta gelê Rojhilata Navîn hazir in. Hegerek em vî karî bikin, Rêber Apo tu zanê êdî Îmralî de bibe çi? Ê bibe pîşa gelê Rojava vekin çimkê diherike û kesê pê pîşê nikanibe bigire. Hegerek em vê biradigmê tefîl bikin û fi'len xwe tê de bibînin, xwe bidin jiyanî, jiyan. Û heger ev jina di meclisa jin de fi'len di bin şîara Jin, Jiyan, Azadî gi vê tefîl bike û eger ciwan bibe amûd feqeriyê va civakê. Em ê serkevin. Serkeftin tenê a me ye. Binir miletê Rojhilata Navîn. Kîjan miletê xwe tenzîm dike ji xêrî miletê vê cografiyetê? Kîjan miletê hazir e? Bala xwe pê de. Ev dewletê di vê mentiqê de şerê siltê dikin, şerê kursiyê dikin. Şerê mebera dikin û şerê bercewendiyê di kesayetî dikin. Tenê miletê me bercewendiya miletê xwe esas digire. Tenzîmkirina miletê xwe esas digire. Ev partiya PYD vekirî ye. Vekirî ji rexne û rexnedayînê de. Ji giştî de bigir hevalên me yî jin meşa azadiyê dikin. Kîjan jina di dinyê de karê jinê Rojava dike, karê jinê PYD dike. Kîjan civaka di vê astê de berxwedan dike. Di vê merhelê de haqa şewb, haqa serma miletê me di bin xêma de ye. Ne xema xwe ye. Birçî ye. Tiştê wî kêm e, derfetê di jiyanê kêm in e. Tehmil dike. Min temenî dikir di kongrê de yek bibe ava me kêm e û meûna me kêm e û tiştê me yana kêm e. Giştika nîqaş dikir li ser li ser em ê çû xwe ava bikin, em ê çû xwe pêş xînin. Eger yek em hona bikin em ê ji vê zêdetir pêş kevin. Eger em bendî rexne û rexnedayînê em tefîl bikin em ê zêdetir bi pêş kevin. Eger ge em xwe biparêzin em ê zêdetir bi pêş kevin. Miletekî giştî vê astê di nîqaşata de ji şanaya de bigir û heya meclîsê ev mileta layiq e bi ser keve. Ev mileta layiq e tu ji bo vî miletî xwîna xwe bide tu ne poşman e. Serkeftin a vî miletî. Belê baş e. Em ê werin gel birêz Hêvîn. Birêz Hêvîn hêdî hêdî em de ber bi dawiya xelekê ve jî diçin. Niha di hundir kongreyê de bêguman li gorî astê nîqaşê hatine kirin, asta nîqaşê yanê tê xiyakirin ji axaftinê her du mêvana yanê him ya we ya Birêz Welîd û nîqaşên germ bûn. Di hundir wê nîqaşê de bêguman wîn gihiştin encamekê, we biryar girtin. Biryarên sereke yên ku we di hundir kongreyê girtine bi çi şêwazî bîn û derbarê çi de bin? Berî ku ez derbas biryara bim, heval Welîd behsê ku slogana Jin Jiyan Azadî kir. Lê ez kanim di riya vê bernameyê de bim, ev ne tenê ma slogan, ne slogana Jin Jiyan Azadî, niha Jin Jiyan Azadî me kirî felsefe. Ji me re bû felsefe, yanî orta êdî ew slogan me derbas kir. Bi rastî ji yanî axaftinî giranbiha di hundir kongreyê de hatin çêkirin, gelek nîqaşê ku hatine kirin. Tiştê di encamê de li dawiyê helbet ev kongre gerek ber vî pîlansazîkê were. Biryarên ku demê pêş de kar xebatê xwe ji bo du sala were çêkirin. Nêzî teqrîben em bêjin deh biryar hatin standin. Yanî biryarin din jî hebûn ê ku zêde me girîngî dayê wek rêveberiya kantonê ev deh bîn. Yek ji wana hemla rêxistinî di nav civakê de çi darxistina civînên giştî û serdanê werin çêkirin. Hêzkirina û pêşxistina û piştgiriya Meclîsa Ciwanayê were çêkirin û helbet ev efetê îşte ê hiş madeyê hişbir li ser ciwana ku tê meşandin ew bê em vê xelekê jî yanî ciwanên xwe jê biparêzin. Li kêlekî wê Îşte kûrkirin di biradîgma Rêber Abdullah Ocalan de were çêkirin. Biryarên Meclîsa Jin û pîlannameyên wê di kongrê de tî çêkirin di nav giştî de ew ê jî were pêkanîn. Parastina û xwedî li destkeftiyên şoreşa jin were çêkirin a Rojava were kirin. Bi rastî niha di vê demê paşin de hir û tu balê xwe didiyê nadiyê. Yanî hir û govin tên avêtin, pêşketin di kesayê de tê çêkirin, li kêlekî wê me dît teşhîrkirinek ji kesayetên ku niha di nav rêveberiyê de kar dikin, em dibînin li ser Facebooka Tewasol Îctîmaî reşkirinê reşkirina vê endamina tê çêkirin, vê rêveberina bi riyê şerê taybet. Lê em ê jî nê rê nedin vê kesayetna. Ji bo bandorkirina şerê taybet ku li ser kesayeta bi rastî ku were çêkirin ê şerê taybet û em kanibin vê hevalna ji vê şerê taybet bidin parastin û hesabxwastinek were çêkirin. Ê din. Kar xebat li ser zêdekirina endama were çêkirin û parastina nasnamaya hizbîtî ê partîbûnê were çêkirin û carekî din wan ji niva avakirina wan were çêkirin di milî îdeolojî de. Vekirina perwerdeyên vekirî û girtî ji bo hemû endamên rêveber û şanaya de ê were çêkirin. Bi taybet belkî heval jî behsê kir rêxistinkirina pêkhatiyên ereb di nav Yanî refê partiya PYD'ê de werê çêkirin heye lê em û gerek em wê xurt bikin, em wê hêz bikin ê baştir bê. Ê din yanî pêkanîna niha tedî pêkanîna ew rizignama me ê partiyê gerek gor hevpeymana civakî a ku dawiyê de hatî erêkirin. Tedî ev rizigname jî wê di kongrê giştî de guhartin werê çêkirin. Ev jî dibe xelekekî, biryarekî sereke. Ê din jî yanî her kesekî ku gor rêzignama partî kar xebatê xwe neke yanî ew em bên bi sûcekê nêzîk bibe ya kêmasîkê derbarê rêzignamê de bike taybet di milî rexne û rexnedayîn de heval gelekî behsê kir heval Welîd ê wek hesabxwastinekê jê were çêkirin. Kesayetên rêveber di hundir civîna de rexne Li ser wan hatin nehat qebûlkirin ev ê bibe mijarekî hesabxwestinê. Yanî em kanin bêjin bi rastî gelek nirîn yanî di vê derbarê de hatin çêkirin û hatin gotin. Yanî piranî ez kanim bêjim ev e. Yanî bi giştî di vê çarçoveyê de bû. Erê di vê çarçoveyê de û gelek biryarê din hatin standin. Helbet demê ku em dibên rêveber ne tenê rêveberê PYD, rêveberê di nav meclîsa de, di nav saziya de, Yanî giştî Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de erê. Yanî em dibînin hir û hêrişkirinek û reşkirinek ji bo hevalên me yê kar xebat dikin di astê rêveberiyê de. Yanî pêwîst e gelê me jî bi rastî di riya vê bernameyê de em dixwazin vê jî bêjin. Yanî gerek em zû zî wekî dibên rakêşî vê dîayetinê ew teşhîrkirinê ji bo kesayeta tê kirin bi rastî jî gerek em zû bawer nekin ji ber ku ev jî yanî mijarekî ji mijarên şerê taybet e li ser vê gelî tê meşandin. Ji bo vê jî em tê de şiyar bin ê baş be. Em zû zû tişta ji ber ku em dibên em civakî bi rêxistinkirin rêxistinkirî ne. Em ne civakekî nezan in yanî her tiştê kê li derve got çi em înan bikin û bawer bikin. Yanî gerek di vê de şiyar bin. Demê kêmasî ku sûcek ku em bên şaştîk rêveberekî kiriye temam civînên me hene di civînekî resmî de aşkere ew di wê civînê de ê werê rexne kir me ev jî nîqaş kir. Di wê civînê de wextê me niha got ê ku rexna qebîl neke hesabxwestinê jê werê kirin di vê mijarê de. Kêmasîk, sûcik derbarê gel de kiribê, derbarê rêxistina xwe de kiribê di hundir civînên resmî de werê rexne kirin. Rexne qebûl nebê Ew mijarekî din e lê demê ku qebîl bî lê vegerekê ji xwe re bidê çêkirin. Em kanin bênin biryar bi rastî gelekî bîn ê ku her û zêde hatin balê me me ev bi temaşevanên xwe yê hêja re me parve kirin û em ê hewl bidin îşte ev di salid li pîşê me vê biryarna di rixmî şert û mercên ku di herîmê de em jiyan bikin gerek ev biryarna pêk werin. Yanî manê carek din yanî kêmasiyê ku me tê de rexnedayînê xwe dane dubare neke. Zaten rexnedayîn sozdayîn e. Yanî em jî bi riya vê rexnedayînê sozê xwe din em ê gavino pêş de bavêjin û biryarê xwe heta em kanibin em ê pêk bînin. Belê. Baş e. Bi vê awayî em digihînin dawiya xelekê. Dawiyê de ez eger gotina we yê dawiyê hebe birêz Hêvîn ya te jî ya birêz Welî jî di derbarê kongreyê de mesaja we yê dawî hebe em dikarin bêjin. Ez ê bêjim der bike bila me val. Hemû kin. Belê. Em kongreya xwe çaremîn bi rastî jî li Rêber Abdullah Ocalan pêroz dikin û li pekrawanên me yê ku ku canê xwe û xwîna xwe feda kirin ku em ber vî jiyanekî azad û bi ewle em jiyan bikin. Em li wan bi rastî pêroz dikin û li gelê xwe em pêroz dikin. Belê, baş e. Birêz Welîd mesaja we yê dawî çi ye? Helbet ev kongra ê bibe kongra avakirinê. Yanî vê avakirinê ez li hemû îdariyîn û tekoşer ê di hundirî vê partiyê de dixebitê ez li wan jî pîroz dikim û ez li xeta demokratîk di hundirî Rojhilata Navîn de vê kongrê pîroz dikim û li hemû ê Gidil ji bo xeta sêyemîn xeta demokratîk lê didê di vê cografiyetê de ez li wan pîroz dikim. Kongra xeta demokratîk e. Belê. Kongra bûye tehalufek li hemberî îtîfaqiyetê de ez tene û civakê bi rê ve dibe û ez li hemû jinê di Rojhilata Navîn pîroz û bimbarek dikim. Belê. Baş e. Bi vê awayî em digihînin dawiya xeleka xwe yê îro. Dawiyê de em spasiya her du mêvanên xwe yê hêja û qedirbilind dikin. Îro bi me re bê mêvanê me yekemîn birêz Welîd Dingilî. Birêz Welîd gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Spas ji hemû temaşevanan re. Belê. Her wiha em spasiya mêvana xwe yê duyemîn birêz Hêvîn Reşîd. Birêz Hêvîn gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Em jî spasiya we û temaşevanan. Belê temaşevanên me yê hêja û ezîz spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xelek îro li gorî dilê we bê ta mijar û xelekek din her şad û bextewar bin.